Vladimir û Stragon li benda hatina Godoy bûn. Lê Lakî û Bûzo hatin. Vladimir û Stragon kesit zordar in. Û Bûzo, Bûzo zordartir e. Lakî jikê xulîser e. Bes ew heş xulîseriya xwe dike. Ewana yê ku dinyasên û çûn. Bi şev peyamberê Godoy hat û gotî Godoy nahêt. Ji van gîro bû. Roja paştir her çar kes saetî careka dî kom bûne ve. Vladimir û Siragoş pêr ve û Bûzo Lakî jî li erdî. Bûzoyê daxwaza harîkariyê diket. Lê Vladimir û Stragon bi qutana Lakiyê xûlî ser ve dimişîn. Tol vekirinê ve û got û hat. Ji tîr ve ev dîmena dîtin gelek tora bû çû. Roja paştir Vladimir û Stragon hate berê xwe da termê Godê bi darê ve helewîstiye. Cihan hemiya lê vî bû ku Godê bi du cihanê bi gorê din. Lê qurtarkerê xwe xendixand. Kes hatî mirin. Nivîse. Vladimir û Stragon benda hatina Godoy bûn. Lê Lakî û Bûzo hatin. Vladimir û Stragon keset zordar in. Û Bûzo, Bûzo zordartir e. Lakî jikê xulîser e. Bes ew heş xulîseriya xwe diket. Ewan ê ku dinya sîn û çûn. Ev şev peyamberê Godoy hat û gotî Godoy nahêt. Ji van gîro bû. Roja paştir her çar kes edî kom bûne ve. Roja paştir her çar kes edî kom bûne ve. Vladimir û Siragoş pêr ve û Bûzo Lakî jî li erdî. Bûzoyê daxwaza harîkariyê diket, lê Vladimir û Siragon qutana Lakiyê xulî ser ve dimijîl bûn. Tol vekirinê ve. Got û hat û ji tîr ve ev dîmenê. Ji tîr ve ev dîmenê dîtin. Gelek tol rabû çû. Roja paşê Vladimir û Siragon hatin berê xwe da termê Gudê bi darê ve helewîstiye. Can em yalî vê bû ku Gudo bê tu carê gorî di. Li xurdarkerê xwe xwe dixwat. Kes hatî mirin. Li vê ser min. Kes hebû me carek hatî çêrê xwe.